eger kurdekî robotekî Tesla'yê bikire bîne mala xwe ka ew ê çawa karibe jê fayde bibîne. Mesela ew ê were nava bostan, ew ê zeviyê we biçîne, av de, xwedîke, mezin ke, ew ê xwedî li zarokê we derkeve, ew ê balıcanan li ser banî eşk bike, meyve, sebze, ew ê bîne ji were berhev bike ji bo zivistanê. Dema hûn nikaribin fatureyên xwe yîn elektrîkê bidin. Yani jî dewleta Tirk dema ku elektrîka we bibire, ew ê ji bedena xwe karibe telefona we şarj bike, ew ê bikaribe xaniyê we, odeya we ronî bike. Ka ew elektrîka xwe enerjiya xwe ji ku derê digire, elbet ji tavê digire, ji rojê digire. Ji ber vê yekê ji bo gelekî hêsan e. Yani dewleta Tirk nikare elektrîka robota we jî bibire. Yan jî eger dema ku dewleta Tirk avê li ser we bibire, ew ê bikaribe biçe bîrê, ser kaniyê yan ji çemê keleka gundê we de herike, nava gund de herike, ew ê bikaribe ji were avê bîne.